Me bêjin di sohbetê xwe da ayetek û ibretekê înşaellah. Ayeta me îro Sûretul Mu'minûn, Mu'minûn sûresi da. Di wê sûretê de Xwedê Teala sîfeteke mu'minî îhane dikevine cinetê. Î cinet ji wan re hazir kirî. Sîfeteke wan dibêje bê wana va karat kir. Çi kar bû ya Rabbî? Xwedê Teala me ji wan mu'minan bike. Ew mu'minê ku cineta Rebbil Alemîn ji wan re hazir kirî Xwedê Teala. Çi ye? Di ayetê de me re dibêje wellezîne hum li emanatihim we ehdihim raûn. Va sîfeta ye. Ew mu'minê ku kir cenetê kevne. Ku cennet Xwedê Teala ji wan re hazir kirî, wellezîne hum li emanatihim xwedî emanetê bû. Kesî emanetek dadanî cem wana. Ey tişt bê, şor bê, cil bin, pere bin, emanet danî cem wana, wana hace wê emanetê hebû. Qasî wê emanetê derketin, xiyanet nekirin, înkar nekirin, ewana xwedê cenetê ne gelê misilmanan. Wellezîne hum li emanatihim we ehdihim sifeta dinê jî sozî xwe jî tîne şûnê. Ew mu'minê xwedê cenetê. Ku kesî şorek pê re got ku kesî re mebêje, nabêje. Le'no va şora emanet e. Pere ne danîne cem, ku emanet wê li cem te, qasî wê emanetê derket. Çi tiştî deyne cem wana sîqetê pê bike, qasî wê emanetê derdikeve xiyanetê nake. Û sozê ku dide sozê xwe jî tîne şûnê. Ew însanê werga Xwedê Teala cineta Rebbil Alemîn, ew cineta ji wan re hazir kirî gelê misilmanan. Va sîfeta a mu'minan e. Xiyanetê nakin hace emanetê ku li cem danî hacê hene û sozê dayî sozê xwe tîne şûnê. Cennet ji wan re hazir bi cennet bilind e li cem Rebbil Alemîn e. Hêcarê munafiq hene Xwedê Teala cî tewrî cehennemê ji wan re hazir kirî. Kî ne? Ew tersî wan mu'minan in. Mu'minan hace emanetê hebûn. Pêxember aleyhî selatu weselam dê munafiq î va sîfeta tê de hebin. Şûre dikin, şûrê xwe gî derawin. Emanet xiyanetê dikin, hace emanetê tune ne. Peran didî kî, şûrekê dê ber dikî, mebêje kesî re tiştekî danî cem, gî înkar dike, xiyanet dike. Va sîfeta munafiqan e. Sozî xwe jî dide, sozî xwe nayne şûnê. Doxi tersî wan mu'minê ku Xwedê Teala cinet ji wan re hazir kirî. Cinet ji van re Xwedê emanetê û sozî xwe tîne şûnê û cehenime ji wan re ew munafiqî ku ne sozî xwe tîne şûnê, ne hace emanetê hene perê xelkê dixwin, kesî qetê bi wan nake û derewê xwe jî pirin gelê misilman. Divê El-Kezzab Edûwellah î derewîn dijminê Xwedê Teala ne gelê misilman. Me bîna însanê mu'min bike ew ê cennet ji wan re hazir kirî, ne ew munafiqî ku ê hane ke tewrî cehennemê qapî cehennemê tewrî jê ji wan re hazir kirê gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam, Muhammed aleyhî selatu weselam berî pêxember bê lê dikin Sadiqul Emîn. Sadiq bû di şûrê xwe de. Emîn bû ku î tiştek li cem daniya. Dibêje heta kafiran ku ew ji Mekkê derxistin şandine Medînê, bi Elî bin Ebî Talib re got, Emanetê xelkê li cem min e li wan bela ke hacê hebe. Emanet e. Yên didine şopê, kê lîxin, kê bikujin, tî de negot ez xwe xelas ku îşê min miletin e. Na! Got Elî, hacê hebe va emanetê xelkê jê re vegerîne. Çiqas însan heye emanetê xelkê dixwe, perê xelkê dixwe, şûrê xelkê dike. Va gi xiyanet e, ne emanet e. Pêxember aleyhî selatu weselam em li pê wî herin. Ew pêxemberê me exlaqê wî emanet bû, sadiq bû. Ji mu'minan mana pê em bibin, em jî binî pêxemberê aleyhî selatu weselam. Sadiq bin, emîn bin, xwedî emanetê bin gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, La îmane lîmen la emanete leh. Î emaneta xwe tune be, xelk bî îna neke, bê emel bibî nabe, îmana vî jî tune. Î emaneta xwe hebe îmana xwe he, î emaneta xwe tune be îmana xwe jî tune gelê misilman. Got heger jî Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ku emanet zemanekî de nema va jî elametê qiyametê ku ino ke qiyamet rabe. Îza duyi'etil emane û kesî haca emanetê tune bû înkar kirin, xwarin, fentezirus-sae li hêvî qiyametê bin. Fe Xwedê Teala me bike ji însanê mu'min, ew ê ku sozekê didin, sozê xwe tîne şûnê, ew ê ku yekî pê emanetek danî cem, ew şorek danî pê re got ku hacê hebe, kesî re mebêje, ey tişt danî cem te, qasî wê emanetê derkeve. Fe Xwedê Teala me bike ew mu'minî ku emanetê xelk emanetê pê dike, me neke munafiqî ew ê ku cehennime Xwedê Teala ji wan re hazir kiriye. Me neke munafiqî ew ê ku cehennime Xwedê Teala ji wan re hazir kiriye.